Dem baş be hêja bînerê kanalê Badînan Saad bînerê bernamê morkirin. Eva mûn geştnekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêdaye. Di vê xelekê de jî dê çendîn babetên giring ku bi rewşa êziya ve digirêdayî bi taybet jî li ser rizgarkirina Başûk û Behzanê û dîsan jî li ser Şingalê. Bo vî babetî jî mêvandariya berêz Cemîl Xidir Dal, berpirsê Melbendê Reza Yeketî Nîştimanî Kurdistan li Şingal bi xêratî bo bernamê morkirin. Spas bo we. Seyda min di pêşiyê de behsa Rizgarkirina başikên çend rojeke ew prose dest pê kirî û başikî hatiye rizkirin. Girîngiya vê deverê bo êziyan çend e û çî bihête kirin piştî vê rizgarkirinê? Belê. Diyar e Başû Barzan wek her cihekî dî girîngiya xwe yê taybet bo êzidiya. Piştî Şingarê em Başûk û Barzanê bi giring bînîn ku keftiye di destê DAIŞ de û rizgarkirina yê bi nisbeta me wek êzidî ye muhîm e ye giring e. We ji ber hindek hoyê dî jî hem rêja danîştinê Behşik û Behzanê, du jî bi rastî jî Behşik û Behzanê berî hemî ciyê dî yê Êzdiyê çûne ber xwendinê, rê xwendewarî û rewşenbîriyê di nav wan de pir bû û rengdana wê li tevayê ciyê dî Êzdiya kiriye. Ser hindî re mezargehê Êzidiya û wekî dibêjin piyavê ayînî, zelamê ayînî pir in li Behşik û Behzanê heta qewalê me yê tekstê dînî digerin di nav Êzdiya de digerin dîsa ji Behşik û Behzanê ne. Li hêra Çend aliya ve, bi çend rûa ve şik û behza giringiya xwe bi nisbeta me wek êzdî em şad in rastî jî bi rizgarkirina Başik û Bazanê. Ne ji alî ayînî ve ji alî civakî ve jî êzdî. Helbet, helbet bi her du aliya ji ve gelek giring e. Belê gelek cara tête gotin van vê jik van sê çeşik piştî başikiyatê rizgar kirin ku ew zerer û ziyanên ku xelk dibêje pê nekeftîne. Aya tu çawa dibînî? Piştî ku du sal û çar heyve têrorîstên DAIŞ di werkê de bi tirk ku zerer û ziyan negihandîne ew bêjin hêriş hatiye ser şik. Têre wek her ciyekî DAIŞ keft bite û şer tê de hat bite kirin zerer û ziyanek geleke mezin wa keftî û helbet Beşik û Bazanê jî her wisa zerereke mezin pê keftî çunku du sal e DAIŞ tê de we bi deha yanî bi hezaran xarêt yê tophavêj û teyara li ser wan hatine kirin zin li fêrka mumkin nîne mihale ku zerer negihete wan. We tenê wan jî wek meseleke siyasetek heye ew ê dibin siyaset mehrum sotin yanî xaniyê disotin wê diroxandîn wê dixirab kirîn zerereke mezin we behş ezanê keftî we eger tu ji dûr ve li serê çiyayê berê xwe bidê îhtîmal e tu wek bajêr bibînî tu biçe di nav de Bi rêjeke zor wan xanî sot jiyan tê de nabitê. Ne gelek jî her nayêne temîrkirin û nayêne çêkirin. Li aliyê jî ciyê xizmet û xizmetguzariyê daîrê avê, karebê, belediyê her tiştekî lê hebe hemû yê hatîne ji navbirin û yê hatîne ruxandin. Li hêrka zerereke mezin a Behşik û Behzanê keftî bi rastî jî. Rêjeke zor ji xanî û bîne tehtiya Behşik û Behzanê nemaye. Mebest çi ye ji wê wan bêjin wan daxuyane ku dibêjin zerer û ziyan pê nekeftîne? We mirov rastgo bi li gel xwe ew bêjin yanî zerer nekeftîne xelk me êzdî wê çi tê dibîntin xeşik û behzena tu pirsiyarê jê bikin gundê tu wanin bacêrê tu wanin wê tê dibînin ne bes ê tê êzdî ye belkû ê pêkhatê dî jê di behşik û behzan de çimkû dizanî behşik û behzan êk ji wan bacêr rabû ke yanî rastî jî tesahuk û pêk jiyana ke tê behşik û behzan ne bes êzdî lê fellay wê dilê bisilman lê mezahebê cuda cuda wê dilê Yanî eger bêjin zerer nekeftiye ez bi rastgo nabin li gel xwe li gel xişik û behzanê jî we heq e bo yê berpirs û mesûl vê meselê bizanin û tê bigihin we bi çavê xwe bînin ku zerereke mezin we bikevite dahatû de bernameyê wan jî dê bi çi reng bo avedankirina başik û behzanê eger na em bêjin zerer vê nekeftiye bî vê rengî Ev jî tirê li wê meselê ji ketin bû, mesela avedankirina baş bizanê. Belê berêz heka bêjin eya metirsiyek heye ku xelkê me yê başik û behzanê bi zivirtin malên xwe heka xwe bêjin hata paqijkirin jî ji teqemeniya û bomba. Zanî mesela zivirîna xelkê. Yek jê vê dibête paqijkirin, tekîd vê bête paqij. Du, min got bîna tehtî yanî jêrxana xizmet û xizmetguzariya li başik û behzanê nemaye. Yanî bêyî ev bêyî ev bîna tehtî yan Bêjînê xizmet û xizmetguzariyê pêşkêş nêne çêkirin, rêga û banê wan, xedemat, medrese, yanî xelk çi rengî dê zit û mal jî wî rengî dixirabî. Hemû xelkê pê çênabe bizivirin. Çine tabla çine xaniyê sotî de bi zehmet bînim. Li alî jî ve mesela xeteriyê wan bo mesela DAIŞ ez bînim kes me neşêt bêj xeterî wan mayî çongu sengerê pêşmergeyê wî li pêş pêş. Wa DAIŞ berib sihabê berib şikestinê, berib înhiyarê, berib nemanê di wî alî de metirsî nîne. Lê metirsiya dî xelk çawa biçit? Vî rengî bêyî xizmet û xizmetguzar xelk vî rengî eger biçe ji qenaeta min rêjeke kêm dê çi yan wextekî zêde ji pêdivêtin heta xelk biçit. Belê belê ste behsa biniya tehtiya wê derkê kir ku ya xelk eya ev biniya tehtî nû hatiye kirin kî dê tewîza wan xelkê ketin ey hikûmet Iraqê hikûmet Herêmê kî dê tewîza wê xelkê ketin ku ew zerer û ziyan bi wan keftîn. Lêre ne mesela tewîza xelkê ye mesela avadankirinê ye rastî jî. Bo avadankirinê jî ew ser Bo avadankirinê jî li ser hemû ez me wek Behçik û Barzanî û beşek ji Kurdistanê wek Kurd li Kurdistanê dikevin. Yê dî ji ve li aliyê îdarî tanoke jî mesela Behçik û Barzanî wek gelek cihê dî jî niha hatiye hesimkirinê we bûdceyê wan jî ji hikûmeta merkezî li ser hikûmeta merkezî û we mihafeza Mûsil dikin ku bername û proje û bûdce hebitin bo avadankirina Behçik û Barzanî. Belê. Belê ser bêjin parastina wan devera de kî eya bêjin xelk ewrî hebitin carekê bi zivir nava kî bêjin bêjin nemana DAIŞ jî parastina ya devera de kî ketin. Zanî No jî nakokiya di navbera Iraqê û herêmê de ser wan devera teqrîben. Ew mesela ew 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 mesela nakokê wan nakokî wehî و diyar e jî eger ew nakokî yanî gehte astê şerî helbet Emn û asayîş li derke peyda nabit û xelk neşê bizivir. Hêvîdarî ne ew tişt nebe çunku bi jî çi kêşet me bi wî şerî we bi çekê hel nabin. Gel hikûmeta merkezî jî me em bêne eger behsê mada 140 hikûmeta Iraqê eger paşgez nebit tematil kiribû ew biryara cêbecê nekir û baweriya min cêbecê kiribe û loke jî vê dikar bête kirê cêbecêkirin eger na bi rengekî dî ew Ciyê pêşmergeyî standîn li Kurdistanê berî proseyê rizgarkirina Mûsilê. Qenaeta min biryareke we pêşmerge jê seheb nabit û ez bawer îtîfaqek li vî rûyî dahî. Lê bi destpêkirina proseyê rizgarkirina Mûsilê û ew ciyê hatîne standin ez bawer im zimnê îtîfaqê pêşmerge bi zifirta wan ciya yê ku proseyê Mûsil de hatine rizgarkirin. Ew meseleke eve bit yan eve nebit, we bit yan we nebit wî rengî Xwe li hikûmeta mezî eger ne xelk bî rengî nebe wê derê cîddî jî noket akincî lê yêt îdîa û şebek û wan hemû dê kevnet ber metirsî de eger xwedê neket şerekî wisa çêbitin rizgarkirina Mûsil nemana DAIŞ. Belê seke bêjin ev ra rizgarkirina Mûsil çend rojeke dest pê kirî ku tano jî bêjin ew dever ku dayne pêşmergeyê ku bêne rizgarkirin temamî jî hatibine rizgarkirin û di nava Mûsil de jî niho şolêk dane li gel terorîstên DAIŞ bêjin Ev operasyona niha tê de kirin li gel hêvî û daxwazên êziya bi rê ve çi te? Ji ber ku em dizanîn ku sar keç û jin bi tirsa sar keç û jinên êziya ta destê DAIŞ de. Em mesela hêvî û daxwazên êziya ez bawer dikim em şên bikêne du mer du yek jê ciyê êzidiya wextî bên rizgar kirin belê van hêviya wê mezin jî têne cêbecêkirin. Mesela ku bazan jî nehatine rizgarkirin çingar beşê mayî herî zorî mayî bête rizgarkirin helbet Du daxwaz û hîviyet êzdiyan e. Lê mesela ne kir û jin û kes û karêt me, xwişk û deykê me ew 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 cêbecê nebûwa wa na ew hîviye cêbecê nebûwa heta noke jê çengû pê naçit. Heta noke jî heta vê qonaxê jî ku proseyê rizgarkirina Mûsilê rêve çoyî em pê nehesiyanê û agadar nînin em mesîrê wan kiç û jina bizanîn. Belê ev gelek carê vê dikin Seyda ku matrisiya Êzidiyan ew e ku sibeyê Mûsil jî bête rizgarkirin, bêjin ew dorma dora Mûsil ji xir bête rizgarkirin lê çûk jinên Êzidî rizgar ev matrisiya ji çi heye? Ew heq heq e ew matirsiya hebit û ew matirsiya ya waqiî ye. Gelek dever nû hatine rizgarkirin. Belê ew matirsiya ya waqiî ye jî çûn ku tu te bîra we li Felûce wextî gotî bi sedan kiç û jin û fan piştengî derencam tiştekî wisa nebû. Li hêre jî bo Mûsilê jî Ez nabêjim te kes nabit heta noke nebûye lê DAIŞ sinûrî di vekirî bûn heta noke jî îhtîmala her carê hatin û navbeyna Sûriyeyê de ye hey rast e li viyalî jî wê li viyalî jî tê kirin lê teneqila wan yanî wê aîleyê wan gelek ji wan îhtîmala neqil kiribû bibirine ciyê dî bibirine xwe heta bibirine ji derveyî Iraqê Sûriyê jî ve têre de ew metirsiya li ciyê xwe ye em wek êzidî ew metirsiya me hebit rastî jî çunku em hêvî û hîdarîn em şên her çend Dest me bikevin bêne necatkirin, bêne qurtarkirin lê bi rastî jî ew metirsiye, heqê me bitirsiye, ew metirsiye mewcûd e. Hêvî û umîdê te ji çi ne ji wan hêzên wê piştdar di operasyona rizgarkirina Mûsil de? Zan ço di hemû aliya re Meclisa Ruhanî beyanek xist. Me jî di aliyê xwe re, qenewatê xwe re pêndiyê dikirîn. Di rêya hevalet xwe re di encûmenê mehzam de mihawlet hatine kirin. Li hemû aliya jî mekteba Êzidî lê re mihawleyet kirîn. Li hemû aliya ve mihawleyet hatine kirin li wan ew ê serpereştiya proseyê rizgarkirina Mûsilê dikin. Û eger û heta li gel helfê wan eger bizanin li cihekî heyne malûmat hebin bo parastina wan yan heta bo xilaskirina wan. Lê bi rastî jî hanok derencam nebûne, çû netîce nebûne. Belê Seyda me peywendiyek heye û paşê em bizivîne. Alo şaş. Alo şev baş. Kerem ke kek Dexîl. Me divê em pirsyarekê ji mîhvanê we bikin. Belê kerem ke. Niha mîhvanê we ser televîzyonê got Behşîqa hatiye rizgarkirin. Rast e belkî niha ew rewşa niha li Behşîqa weke hûn jî zanin eskerê dewleta Tirk niha li wê derê de ne û em jî zanin heke ew weke dijminekî li ser axa Kurdistanê yanî niha em karin bîjin mesela mîvanê me karê bîjê Bi temametî mesela Behşîqa hatiye rizgarkirin. Baş e, memnûn bo peywendiya te. Belê Seyda ku kak Dixîl diyar kirî ku bêjin me gotî Behşîk bi temamî hatiye rizgarkirin lê ew dibêjin ku metirsiya hebûna hêzên Tirkî li wê derkê ku dikare jî rast e bi temamî hatiye rizgarkirina. Mesela cêşê Tirkî ne li Behşîk û Behzanê ew li Zilkan nêzîkî Behşîk û Behzanê ye. و ew ew cêşê li wê derê ew eskerê li wê derkê bi her şiklekî hebitin daxilî prosesê rizgarina Mûsil nebûwe. Nebûwe و cêşê Tirkî ne bes wê bi îhtîmala çendîn ciddiyet hên her li Kurdistanê li herêma Kurdistanê qaîdê cêşê Tirkî yê lê. Berînoke ji lê bi dehan sal e lê û niho jî yê lê. Ew mesele eger tu wê bêjî Iraq Iraq ne bi rezamendiya me bûwe ne bi îtîfaq bûwe lê danûstanek navbeyna Iraqê û te de hebûwe bo yek tiştî bo bo wek meşar wek muderrib te dibe hindek muqatile yanî polîsin yan cêşin yan hey weteniyê biden nek wek quweteke çekdar daxil prosê rizgarkirina Mûsilê her tu biyanoke hebit xwedî netîce ji derkeft daxil nebûyne. Mesela rizgarkirinê Eger em wê rêberê xwe bideyne, cûşê Tuhlefa wê li hêra, qewaedê Emerîkî wê li hêra, Îranî wê li hêra. Yanî tu ew mesele kediye dewlet bûna dewletê we siyada wetenî wekî caran hata got ew meqayîsê dinyayê ji de nemaye. Bes çi ye? Eger bi îtîfaq bitin. Mesela bûna cêşê Tirkî biyanû înan bo daxilê hindek ciya bitin. Bo daxilî meselen Tilafir biya Tirkman e. Hiç muberrek tê ne, hîç biyanok nîye, şer firotina ger Tirkiye jî bi vî rengî bîr biketin. Evê siyasetê bi rastî jî siyasetek karesat e we derencamê tu yê berî hemû kesî dil ser Tirkiye zivirin. Çunku di nav xwe de her çende ne babetê me ye. Ew şerê ew şerê dijwarê di nav Tirkiye tê te kirin, beramberî Kurda tê te kirin, beramberî CHP tê te kirin, beramberî Ragihandinê tê kirin, beramberî mafî mirov tê te kirin, beramberî xelkê wan tê te kirin, lêdana muesesa eskerî eva hemû bil tiştekî wisa biket meselen nimûne ew tîn ne bes bi eşk û be'zan yan heta tehdîd bête Şingarê yan bête Qendîlî kerem ku Qendîl diranê ya. Mesela rizqinê belê hat diyar kir xwe wê li derkê bes mudaxile. Belê me peywendekê day. Alo şev baş. Alo baş. Dam baş hena kerem ka. Belê hena şin nakorin. Serçava kerem ka. Pisyara te ço mêvanê. Belê belê yani ewa hetanî ez werim heta Tirkiya ji wira xelkê xwe behzana neçê wir û ez pîrozbayiya hemiya dikem û ez pîrozbayiya xelkê jî dikem birna heyalê û cidalê û sikeniyê jî û ez pîrozbayiya şervanê yewe û YJŞ'ê dikem û silavê dikem. Em ji te re hem gelek memnûn. Memnûn spas bo yadiya te. Belê her wekî Seyda diyar kir hene şer ew metirsiyê heye ku hebûne Zanî mesela metirsiyê hêzê Tirkî li wê derkeve. Hêza Tirkî metirsî nebû Behşik û Behzanê heye. Bo Behşik û Behzanê nîne metirsî. Mesela hêza Tirkî nebû Behşik û Behzanê heye. Eger tu bêjî metirsî li ser Şingarê hebitin biyanûa îhtîmal e. Ew metirsiye bes metirsî li ser Behşik û Behzanê nîne. Ew cêşe nebû Behşik û Behzanê hatiye wê derkeve. Hindek meselê diyet hatine kirin bo rizgarkirina Mûsil bo çî peywendiyê bitin bes nehatine bibine metirsî li ser Behşik û Behzanê we çûn ne nizbeta cêşê Tirkî ne mewqeekî stratîcî ye bibite metirsî li ser Behşik û Behzanê. Ser Şingarê îhtîmal e. Şingar ciyekî giring e, Şingar muhîm e, Şingar hevalê tê de, Şingar YPJ tê de, YPG tê de we gene biyan û ew ew waqe bes metirsî li ser Behşik û Behzanê nîne. Belê seka em beyne aliyê Şingalê ve. Niho Şingal barodoxê Şingalê berev ko ve çite? Heva çend rojek dest bûn ser bîreweriya salekê ku mer Şingar hatiye rizgarkirin. Yanî merkezê qeza Şingarê hatiye. Cêda xê em gelek carî yanî me ewa kiriye dirûşmek ku Şingarê hatiye rizgarkirin. Ne Şingar merkezê qezayê nehatiye rizgarkirina. Herî hingî minteqa şemalê ve hatiye rizgarkirin. Eger tu mucemaatê şemalê lêk bey çar cara li qezayê. Eger tu êt lêk bey pênc cara li qezayê ne, merkezê qezayê ne. Şingar ve hatiye rizgarkirin wek kesê qezayê. Weseleke manewî muhîm e. Wek merkezê qezayê muhîm e. Lê tewabi'et Şingarê bitirî erd Êzidiya yê çandinî li wê derkê minteqa Qubletê. Alî Qubletê be. Û aliyê mirova jî yanî pênc mucemiet mezin ji der pênc şeş ta eger Rembûsî jî em her du bi alî hesab kin hin cemiekê we pênc mucemiet dî serekî di wextê xwe de rijêmê çêkiwe bi dehan gundê diyê me nehatine rizkirin. Yanî bi teqdîratên min 40% Şingarê rizge her çende min û ez û miqam ne cotîn gel vê me û bîr 20% ez bijim 40% çengo ew sîba şêr û girêzêr wan hesab nakin ser beac. Wextê xwe de be'siyayê dayne ser beac lê Kurdistana Gundêt Êzdiyana, Mucemeyêt Êzdiyana we hudûdê toyêt înayne kolanêt Şingarê. Ede ewa mesele diye, mesela te'rîbê bo, mesela gorîna sinûrêt îdarî bûya. Yanî bêj ku te sinûrê toyêt be'e înayne kolanêt Şingarê û nayê tişteke nayê te qebûl e. Ne wî serdemî de ço lêre eve jî ser Şingarê ne û erdê Şingarê ye û erdê Êzdiya ye we bi hezar hektarêt erdê to xwe da wê dayne erebe. Erdê Êzdiya wê cêstan dayne erebe. Fe ve hemû Şinga mayî ew e şingar bi wî rengî wa mayî nehatiye rizgarkirin û ke jî tête gotin ku ehdafêt, amancêt pêşmergeyî proseyê rizgarkirina Mûsilê cêbecê kirîn rast e lê li wê derkê GSD'yê me yî wa Kurdistan e. Yekî Kurdistanê me yî lê li aliyê îtîfaqat hatiye kirin ez bawer dikim ew devera ber pêşmergeyî nekevit belkû zêdetir Ber Heşdê Şe'bî dikevit ê noke bere bi Tel Efer û Beaştê. Belê ev çîne ku di gelek cara berpirsên wê deverê Şingalê dibêjin ku 60 sedê heftî sedê rizgar kirin. Tu nabînî ev ji xapandineke bo xelkê? Wek erdê hatiye rizgarkirin. Bes hêj bêjin gelek amayî. Gelekî Şingalê me nîvek Qibleta Şingalê amayî yani tu 500 metre 500 herhal dûrî dibî çê xwarê la Şingalê ku sadirê pêşmergeyî ne. Ew cêdî hemû nehatine rizgarkirina we şêtê mintiqa tê de kirin. Daeş wa tê de. We rê hatin çûna Daeş ew devere. Belê me raportek heye û em paşê bizivirîn me. Belê bîne rêja na jî em li ber vê raportê ve biçin ku li ser borîna salekê li ser rizgar Şingarê û morkirindê berdewam bin. Li sêyî 8014 Şingal dê dagirkirin ji layê teroristên DAIŞ ve û çendîn karên nemurovatiyê dijî Êzdiyan encam dan. Çi ji kuştin û revandin û talankirina û malên Dêsan awarebûne bi dirêjî 400,000 Êzidiyan ku jiyaneke pir zehmet di nava kampan de diborînin. Lê piştî rizgarkirina beşekî ji Şingalê û diborîna salekê li ser ewê rizgarkirinê, heta niha xelkê ewan deveran nezivirîne ser milk û malên xwe. Cihê me yê rizgarkiriya. Ê bi Xwedê bo çim nazivirin, xedatê di me nînin, av divê, kehrebe divê, mewad divê, texto divê, ev tişt hemû divên. Heke ev ew bana me jî divê min li cihê xwe bin, ne li kampa bin. Em li van kampa aciz bûn û Ez ji ber vê nasî kirim. Xwedê wez'ê me hemdelay baş e, qenc e. Ava me qenc e, kehreba qenc e, mewad na dine me. Dêka xedemat nebin em me bi vê mêşin bes heke xedemat nebin çawa mêçin. Lazim her xedemat hebin, her tiştek hebê. Ê bi Xwedê bira deverê me rizgar kirîne bes ne xedemat ê av bi kiriyane wir ê mesela tiştek nîne. Heke zilam çûba Xedemat û hebana zilamê vir çûba zilamê mertehtir bibe Elmanê. Li vir bi xwedê halê me yê xweş e bes ne gelek e zilamê li axa xwe ji vir xweştir e zilamar. Zilam mertehtir e. Cega ne xedemat hebe ne kehreb hebe ne av hebe ne tiştekî wiha nebe xwedê zilam karê bijî. Medrese nîne. Yani tiştekî li wir xedematek tiştekî li wir nîne. Me jî divê em vegerine ser cih û warê xwe em xelkê şemalê xelkê borikin. Me divê em şine malê dixwe. Meska xedemat û tiştek ne em neşin bizî verina malê dixwe. Xelkê deverên rizgarkirî jî li Şingalê dibêjin nebûna emnahiyetî ser guleyan û dîsan zorbeya malên wan hatine xirabkirin dê bite rêgir lê pêşiya wan çine ser milk û malên xwe. Welahî em ê eman nîne û xedemat nîne ne textor e ne av e ne kehrebe e em newîrin me Tilehfer bibin Beec bibin Mûsil bibin em newîrin çine malê xwe. Em ne em ji derbeke dîq me qir bim dirsin. Welle ev e ya me. Û nom çûn tiştek me de nîne xwedê aha wekem tu hatiyên me em çin. Em ê çi bikin? Wellahî xir hale birin. Arê we. Pez birin dikan birin tiştek nehêle. Ê Xwedê. Mala me tiştek li mala me de nîn, tiştên me birên, malên me xerab kirê, nîna, herim nîna. Em ê çi sermayê xwe tu nîna. Em ê çi sermayê xwe kê derî? Tiştek derî nîna. Ne ne kehreb bê, ne av bê, ne xanî bê, ne hewş bê, ne tiştek bê, me çi ne malê xwe mizî ne malê xwe kê derî? Me divê mese ji xweşkên û me heke mese me vegêrin û û mese hikûmeta me jî me re dayînên, hiqûqekî me dayînên, tiştî me yekempî bi derbirên dayînên. Ê xwedê me divê bizivirin ne kehreba. Ne mewar ne tiştek nîne, xaniyên me hemû xera kirîne, me firaqeke me nîne, tiştekî me nîne, xwedê me dê bizire, nexwe me nabê. Me dibê em çin ratbeke me nîne û xwedê em heke çûn, heke wiha bê em ê ji fermaneke dî jî tirsin. Hemaya me nebê xwedê em ewez nakin çin ya nexwe me nabê. Bêtir ji du salan e xelkê devera Şingalê awarebûyî û heta niha bêtir ji 3000 keç û jinên Êzidî di nava den teroristên DAIŞ ne û li pê gotina xelkê Şingalê ku çû alî xwe li êş û azarên êzidiyan nakete xudan heke ne di berwendiya wî alî de bit. Bêtir ji saleke beşek ji devera Şingalê hatiye rizgarkirin lê heta niha xelkê wan deveran nezîne ser milk û malên xwe belku wekû didine diyarkirin nebûna xizmetguzariya û emnahiyetê Bûye rêgir li pêşiya wan ku careke dê bizivirine ser milk û malên xwe. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Ser taybet bo bernameyê mor kirin. Belê berê seke komenta te ser vê raportê çi be ser axivnê dixel wan. Belê diyar e kîsa xelk ser mesela pêşkêşkirina xizmet û xizmetguziyara bû ku xelk nazivirine ve heve yek ji wan mesela ye. Qenaeta min egerê ser yani ne ev egere mecmûa hoyê teyn yani esbabê teyn ku xelk nazivirte ve. Rast e wê di kempa de xelk lê li hêrka tekeyfek li gel wî wa kirîn. Îhtîmala doktor bi wan nêzîktir bitin. Îhtîmala heta li aliyê xwînê ve hindek medrese û ew ê çêkirîn zarokê tune mektebe erzaqek tiştek tê te de nêzîktirin bû cot karebeke daîmî wa hey. Di van mesela de rast e cêwanî û tenge bes wextê tu biçî bîr li wêrê dikê miqarinê dikey biçî cê xwe tiştek nîne. Tu haletî te dê çawa çi. Yani me pêşbînî dikir xelk Berî destkirina vî prosesê xwendin jî medresê wan xelk li havînê bi ziviritin. Lê bi rastî jî xelk naziviritin. Rast e hemû bi xizmet medrese nînin. Misteşn yanî yek nek jinkek nexweş bitin du sê saeta nagehîne Duhokê û îhtîmale bi negehînin. Ê mesela kehreb rast e proje kerebê wek agedar projekî karebê çê dikin. Karebekê tînin we muhtacî wextê jî we muhtacî bûdceyê jî heta çêkin û filan kan lê heta noke jî temam nobû hindek cara li şemalê we li wan ciya kareb û hey kareb am ya giştî em dibêjin û hey lê lawaz û zeîf e û têwê kêma têrê nakat. We mesela ke dî we hey bi rastî jî gelek giring e xelk îşaretê pê nadet we ne pê bide. Nakokiyê wê derket li aliyê siyasî û eskerî ve. Şingariyê pirreş tiyarat û îtîcahatê siyasî. Wê pirreş hêza, hêzê çekdar tê de. We hemû wexta xelk tirsit her nakokiyek, her muşkîlek, her lêkdana bitin, dîsa ew êzdiyê qurbe ser bibine temeniye wan û tefahme yanî wî şerî. Ev yek ji sebebê here serekî xelk ciret nake bizivirtin we aliyê xizmet û xizmetguzarî jî teban wek wan behs kirî nînin we ya sê jî Teshîlat bo yanî tu wextî te vêt xelk xelkê bizivirînî tu vêt rê xweş kî bi wan teshîlata bi wan bikî bi rastî jî ne bes teshîlat nayêneke belku astengê teyîn bo çûna xelkê xelk naçit. Belê Kemza ku borîna vê salê de çi hatiye kirine li Şingalê zêde bûye li Şingalê borîna vê saleke ku rizgarkirina wan deverê hatine rizgar kirin. Tiştekî nû hatiye goropanê de? Ebeden tiştek tiştek tiştekî nû nehatiye zekirin tenha û tenha me qeza Şingalê bitin îhtîmala te bi siyarê tu çoba asina û ber û filan tayrê tirmele te pencer û çêtir e tu şî tayrê tirmele te pencer re bin yanî tiştek dî ew hindek rê û ew ê hat paqijkirin ku tu şê hatin û çûnê tê de bikey eger na Şingal wekî xwe ye wekî roja ewilî ye yanî gorankarî we bi rastî jî Ne bergehê hindê bû yanî ez vê ji bêjim ne bergehê hindê tiştekî çarê bête kirin çimku heta berî deh roj qesb li ser Şingarê te ku şên qesfa Şingarê bikin ne ji mêjî ez ê Şingarê bûm we du cara hicûma kirîn û qesf we hatiye kirin li me hatiye kirin di nav Şingarê de ne xelk çêt biçitin we ne şol jî tête pêşkêş kirin. Bes bi rastî çû. Gelek care jî çi bite ji gudarê kir xwanîn rêveberên wê Şingarê ku daxiskan û xelkek bi wê derkê madem Ev bêjin qesflê heye, ev nahiyetê ji te berqerar nebê li wê derkê. Boçî xelkê han dene ku bi zivir net wê nexweşiyê de be. Destpêka hevdeh yê vê bû destpêka prosê rizgarkirina Mûsilê. Belê. Du berebeyane çend qola hicûmî Şingarê kirin. Satirê pêşber kirîn. Yani we qesf hatiye kir, we tayareyên wê hatîn, we şerê çêbû. Dijwar bû ya Belê şerê çêbû, we bi katyûşa û hawina Şingar we qesf kirî. We we berekê ez dibînim qesfa wan nêzîkî Qendîlî bû yani nêzîkî taliya Şingarê. Bi katyûşê tu wan çêkirî. Fe têrketa yanî bi rastî jî ne mesela ew ye. Eger Bernameyê avedankirina hebe neşên avedankirin van zirûfa de. Yani heta noke neşiya dest dest bavê nava li meqabirê cemaiyê teyin we dam û dezga li wê derkê çû xedemat nînin çû filan nînin tenha û tenha birc şolkin telefonat şolkin wa hêza pêşgeyî wa tê de heyî û zêdetir ne. Belê berêz ke bêjin ku li vê dimayê jî çend Jin rexne li heqê Herêma Kurdistanê hatine girtin ji aliyê êziya ve torên komelayetî ve navendî dane diyarkirin. Hatina wan serok hozên Ereb e. Ji Mûsil hat niha di nava hotêlekê pênc necma têran çêbe zêrevanî ji da binê ku azade ne bêto biçitin. Ku gelek cara dibêjin êzî şik ku destê wan jî tê de bû çî hêrişkirina ser Şingarê, çî hêrişkirina ser Mûsil, çî kirin û firotina keç û jinê êdî niha bi azade ne di vê Kurdistan de tên û çin. Evê hûn çawa dibînin? Wela ez tiştekî baş nabînim. Yanî me êzdiya û kirinê firotin bi êzdiya bê dikin. Êzdî kêmatiyeke bê desthilatî. Yani tarîxê de em ê tepeser kirî. Wenoke jî em bînê tepeser rastî jî eger li rûyê însanî jî vebit heq nête qebûlkirin. Mice hikûmeta Kurdistanê, Hizabê Kurdistanê, Iraq her cihetekî bikin. Yani me em çaverêniya wê kê dikeyn. Me pêşbînî dikir ku dê muhaseba wê xelkê ête kirin. Ew ê dest di cînosayda Êzdiya de heyî. Ew ê dest di birina kiç û jinê di Êzdiya de heyî. Ew ê dest di wê meselê de heyî ku rabîta têkiliyê û elaqata û kirîvaniya xûnê di nav Êzdiya de li Şingarê şikandîn we teade kirî. Eger beramberî wê ew xelke bête wergirtin, ew xelke bête çekdarkirin, ew xelke bête piştevaniya wan bête kirin, ez bawer dikim xedireke tu li beşekî here muhîmî xelkê Kurdistanê. Belkî li Kurdistanê hemû şer ketin. Hemû kesî xwe êzdî qey naket li aliyê dînî ve ez wisa dibêjim bes wekî dî jî pêkhate ku beşekî here giring e ji civaka Kurdistanê we dirêjaya şoreşê Kurdistanê Êzdiya dirêxî nekiriye, aliyê beşdar bûyne, tesfiye dayne, şehîd dayne, mesûliyet hebûne noke jî îd berdewam in. Yanî ya pê çêbû sîr nekiriye. Hind pê çêbûwe. Ê noke nabit xedr li wan bête kirin. Tu xedr miletê xwe bikey, li xelkê xwe bikey, nebe xelkê êzdî te tekîd eger tiştekî wisa hebû tu bête kirin dê net razî bûn û em hemû jî net razî ne. Belê. Belê seka beyn vê dimayê jî çend rojeke pêşveçûnên YPŞ'ê û ew hêzên girêdayî YPŞ'ê ve Heta kê çûyîne û çî pêşveçûn kîne wan? Eger tu coğrafya Şingarê bibînî her sinûrêt rojavayan tu bêyî bo aliyê Şilo و ew cî tu dibêjî Sikêniyê û Cedalê wan wa bête xwarê heta xwar bo Mitêban û bêt zibirtin bo Şingarê bêtin wa derbaz bî heta bo rêya Tilafer. Ev cîha Rê li wê te xwarê te carê derbas bite xwar bi firqa weke dibêjin ew bediban tu wextê xwe de berî niho ya pejê wan mêban wa standî şerê kirî we gelek şehîd jê dayîn. Li aliyê dî jî YPG jî hêzê twanê çûyne xwar beramber li rojavayê çûyne xwar temamê çûyne xwarê lêre ew ciyê em bêjîn nêzîkî çiyayî ew mabûn DAIŞ heta niho jî tê de bûn. Ew deme niho hatine rizgarkirin çûne ser şarê yanî li aliyê Efrîqê çita xwarê li çûne ser şarê wê derketin hate xeşkirin taban hewavalêt YPG wa kirîn ew mehwere mehwere wan e pêşmergeyî beşdarî tu şerî nekiriye. Pêş hêzên Iraqê? Ne. Hêzên Iraqê nekirîne pêşmergeyî şert wî mehwerî de nekirîne û heta noke jî hêzên pêşmergeyê li wê derkê hereket nekirîne awamir nebûne çunku qenaeta min nizam heta çî hedî dê wesa bit îhtîmal ew mehwerê Hem Til'fer, el-Hedar hem bo Til'fer hem bo Beac ew mehwe bine Heşd Şe'bî û entizara serkeftinê Heşd Şe'bî bikin û cêşê Iraqê bête wê minteqe û muhîme ez bawer dikim nedayîne pêşmerge pêşmergeyê sengerê xwe diqam kirîn û bergirî çû minteqe çunku eger pêşmerge hereke biketin vê til aliyê Herdan û bo Eyadiyê hereke biket bere Til'fer yan aliyê dî wî aliyê dî berew Beac bitişin û bo micemaatê Êzdiya Sîba Şêxê û Gir Zerk û Gir Eze û Til Qesebe û Til Benate û minteqeya. Ev hereke YPJ'ê wan e kirî û çûyne xwarê zêdetir nêzîkî Sîba Şêx Xidirê û Gir Ezêrî wê minteqeyê dibin. Piştevanî hevpeymanê li wan hate kirî yan? Nizam. Ewan ew emeliye kirî, ewan ê kare kirî bi rastî jî. Bo mesela hewkariya Iraqê, Tehalifa Dewlê min melumat nîne. Belê belê bêjin her hemek dê bêjin qaymeqamê qeza Şingal daxuyaniya de san hêzên ku ne ser girêdayî hêzên pêşmergeyê ve bêjin wezareta pêşmergeyî ve û pîş rengek hin tuwêrkê de mîn û vê tuwêrkê çolkon û pêlin. Û vane eye bêjin demê wê çendê ku ev dexwênin û bênedan hêşte bêjin Şingal tê rizgarkirina wêşte 3000 keç û jinên êzî destê DAIŞ de mayîn. Ba ser televîzyonê ba misalî wextî ew dibêjin ewan hêze heq eşkerayî bêjin ew hêze hêzê ser bî bawirê tekê vena. Lê wê heyî ew hêzê li wê derkê niho wek part tevda hebû îcaze nokahî hizbek waya elan kî konf yanî hindek şita ba mirov ser hizb hurrî demokratî li êzîdî. Okey. Evan cenahekî eskeriyekê eskeriye YPJ. Ew cena kuç û kurêt êzidiya û şingarî ne. Li hêra rast e ne ser bi wezareta pêşmerge ve. Bes xelkê şarê ne û şinga û wê şerî ji dikin êzidî ne û şehîda ji dikin wê şerî dikin. Yanî min vêt min îhtîmala min ji pê nexweş bit. Min viya ez şûnayî be. Bes waqeek e. Çî rengî derkevin xelkê şingarî wan derbêxî eger tu bêjî hêzê wezareta pêşmergeyî ve ta û tenha birnê hêzê beşdar wê derê Ser wezareta pêşmergeyî ve ne. Hêzê zêrewiyê tên ser wezareta pêşmergeyî ve ne. Lîwa 111 ser hêzekanê heftayî bi ser wezareta pêşmergeyî. Fermandê Şingarê bi ser wezareta pêşmergeyî ve nîne. Pêşmergeyê Rojava bi ser wezareta pêşmergeyî ve nîne. Ne mebest bi bin ev jî bi ser wezareta pêşmergeyî ve nîne. Fermanda pêşmergeyê Şingarê jî ne ser wezareta pêşmergeyê ye. Heka li ser duwan pênel lazimî tu derkeve. Ew ji xelkê Şingarê ne. Ew jî hêzî ne. Bijnem ka ser wezareta na ne ser wezareta pêşmergeyî ve ne. Eger wan kunya suc meaş û hemû tiştên Wezareta Pêşmergeyî venên, tiştên pisyara Wezareta Pêşmergeyî ve bikin, îdara Wezareta Pêşmergeyî bike, ne ew hêz, ne ew hêz ne ser Wezareta Pêşmergeyî venê. Ne yê YPJ, ne yê Fermandeyê Şingarê we ne foca noke çêkirîn bû navê foca ço we ne hêzê dî jî yer zêrevanî wan rêda bin pêş hêza Pêşmergeyê Rojava wek agadar û xuyanêt Wezareta Pêşmergeyî bêjin pênasî min wekî guhê xwe dayê Cebarî ya wir behs kir. Kak Cebarî behs kirî. Pêşt me hajîne tenha û tena me wextî danîbû ku tedrîba hindek heresa dête kirin kampê di Sûriya. Noka min pêşmergeyê Rojava bes eger mebest bit xwe pêşmerge duhînê cenazeyê şehîdê tu dibîrîn Rojava. Ev mewzû ne ew e. Bes mewzû ser wexta pêşmergeyê ve ane ez bêjim ne. Bes pêşmerge wê wacibî digirêt wê şehîda detûn wê hey fermandê Şingarê jî eynî tiştî tecadin û quwetin û Şer ji bedin rîj ken û proser rizgarkirina Şingalê. Ez jî agadar şehîd dan şervanê Êzdiya wê hê parastina Êzid xwe ew ji ne ser wezareta geyî kena. Ew ji ne ser wezareta ew ji ne wezareta ew ji ne ser wezareta şerayet Êzidxan ne şervan belka berxwedan li çiya şerê kirîn û mayîn ne ser çû hêza vena rosa xwe reyî çekdar in ew ji ne ser hêz geyî vena yan ne wezareta pêşmergeyî vena. Vî haletî de eger eve bivê de hemû bêne safî kirin. Hêrka Kî mîne şêda? Êzdî namî. Êzdî çekdar namî eger focek lîwa 111 dê mînitin. Ke êzdî çekdar ku tu hekî bike rojek hêdî dîfa'ê şingarê ke namîne. Dîsan bi zivirîna alê Tirkiyê ve gel bijîn Erdoganê serokê Tirkiye gotiye em nahêlîn Şingar bite qendîla duyê. Aya metirsiyek li ser wan daxuyanekî heye li ser Şingarê? Ku tu bêjî bomba bike dereke eger eger dewleteke dewleteke mezin wek Tirkiye موقعێک ستراتیجی مەنتیقی هەیە و ئەندامت ناتۆ دە و قوت مەزن وهەی و بەرژەوەندیت مەزن مەنتەقێ دەوێت هەی و تاریخیەن منافسە بەرژەوەندیە وان تورکیا هاتیە کرد و شکستێت تاریخیەن تەوەسع وا کریت بەرفەوە شکست شکواینێ ئەگەر گوێنگی بیر بکە خو ترکیا سیاسەتێک پەیڕەوت کرد مشاکل گەل دەورو جیرانە صفر یعنی صفر کرد مشکلە گەل دەورو بەرن لێ سیاسەتەک پەیڕەو کرد ل سوریا شکست وێ سیاسەتەی دە بەرامبەری تەفا غەربی بەرامبەری ئۆرۆپا حەمەی وەستیای و نایەتە بەرە خوب دێت ڕەقە ڤیا بەشداری بکەن نەیلان بەشداری بکەت لێرە موسل ڤیا بەشداری بکەت نەیلان بەشداری بکەت ئەگەر ئەو مەسەلە قەندیلی وان وەڵ جەمێت عێراقێ و خەڵ سەدام حسینی بوێ ئەنجەهیەت و قوت خۆڤا و خول نەبەس القەندیلی گارەی جەرباندی نەشیا گارەی وەربگرت. قەندیل بێ لێ دەرکێ. مەسەلە گرێدانە شنگارێ و قەندیلی دوو تشتێ جێدانە. قەندیل وها قیادە پەکەکێ والێ هەبەگە والێ و چەندین درێژە ساڵا قەسف وال سەر و فلانە چاش ناف بەن. گرێدانە شنگارێ کو خەلکەک هاتی ڕاستە بیر و باوەرێ توانن پشتی سێی هەشت خەڵک ڕزگار کری شەر کری شەهید داین جێت پێ خۆ مەوقعەک وەرگرتین بوێ بیانوێ بێنە چنگارێ دا. Yani Êzdîxan nema îbada Êzdiya dê te neçû hêcet we eger tiştekî siyasetê ji de eger mantiq tê de nîne eger wesa bîr bikin. Lê eger wesa bîr bikin diyar e her netîce eksî dê ser wan zivirtin we ser siyaseta wan dê zivirtin we ew barûdoxê Tirkiye baştir nakin. We ez eger çekê yani mirov tefkîra xwe tê qeyde bi tiştê wisa ew xeterê nemîn. Lê tehdîd wê teyîn tehdîdê tê nekir. Belê piştî 38 bêjîn Êzidiyan gelek rexne li bêjîn Partî Demokratî Kurdistan kirin ku bûye ewan weke dayînê derkirin ku ew egerê serekî bûn ku şingar keftiye destê DAIŞ de. Lê dîsan li heman dem de jî rexne li Êketî Nîştîmanî Kurdistan tête kirin. Tu wekû pirsê Melbendê 15 Şingalê ewan rexne çawa dibînî? Aya Êketî Nîştîmanî Kurdistan jî rolê xwe durist rabitin li warê têziya yan na? Du ew êk rexne li hêzê partiyê te girtin rast e û heqekî meşrû e çongû şingar çî têre. We heqet wî alî jî de bi rastî jî. Yani îtîzarek ji Êzdî hat vekir. Qedrek mezin Êzdîya bû. Yani tiştê Êzdî tiştî qebûl dikin. Xedrek walê hatiye kirin lê tu nav dilê wan ji de îhtîmala gelek ji kîn û req û kîna xwe bîne peyveke kêm bû te gotî îtîzara xwe be. Ev êk jê we muhasebe hendek mirova hat berin. Îhtîmala ew mirovê me divêt muhasebe bêne kirin jî sebeb ne ew bin. Lê mesela yeketî. Belê. Yek hêzê quwet و ê îdareta Şingarê dikir. Ê bi tir deng Şingarê birên kî bû? Partî Demokratîk Kurdistan. Tu hindek cara de îhtîmala ê ketî hêza duê bê ne bes hêza duê bû. Sê heşt de Şingarî baş vî heqetê dizanin. Sîba Şêx Xidirê û Gir Ezêr yekem teqêt bergirî kirî û şehîd deyn kadrêt me bûn û pêşmergêt yeketî nîştimanî bû. Piştî hingî. Piştî Şingar ha seh bûn û hate standû ew ew karesata mezin çêbûyî. Dîsanê dûf îmkaniyatê xwe meçmûa pêşmerge û katirêt Yeketî Nîştimanî Kurdistan û yek ji wan mesûlê melbendê Mûsil Kak Hemo Pencewînî û gel meçmûa biradera di roja çarêyan 53 wê digeştîne Cezal Sûriye. Hudûdî Rednef. Avê rewê çûn wê derkeve çûne Sûriye li wê derkê hewara xwe gandiya hêzek wa dirust kirî gel hevalê YPG wan hêzek wa dirust kirî و li wê derkê hatîn و bes quweta serekî YPG bûn ew quweta hatiye derbasî çiyayê bûyî derwazek wê vekirî dergehek wê vekirî îhtîmala xêla 10 15 20 roja û dergehî vekirî û dehan hezar xelk و heta pêşmerge jî tu wê rêkirine derbasî Rojava bûn و piştî hingî êdiyayî hate Herêma Kurdistanê و gelek akincî bûn li Ewrûs. Piştî hingî rêk hatine girtin û wa çiya hate girtin. We li çiyayî jî şervanêt şer kirî. Hingî jî we etnoke jî edmanî wek şervan gel Kak Heyder û Şêx Dawidî ekseriyeta wan kadrêt mebûn. Kadrê têketî nîştîmanî bû noke jî ez dişêm nav bêjim heta yanî min bibore eger hindeka piştingî min navê tu neyne noke jî kadrêt me ne we noke jî ew quweta çekdar bû şervan bêy beramber miqawemet kirin we şert kirin we dîfaş çekekî xefîf bû dîfaş çiyayê şingarê dikirin we lazale. Belê belê seyda Efû bê eger gileyî bête kirin wek pêwîst axir ta evê bêjim wek pêwîst êketî nîşmanî dewrê xwedîtiye û kemtir xem nebû ez bêjim heta ne kemtir xem bû çî de Hêcet dûredest e, nezonê yeketî ye, gelek hêcetê tey. Yek ji wan mihewlat hatine kirin qiyada yeketî mihewle kirîn ku ehmiyeta Şingarê û ehmiyeta kesê Şingarê û cînosayta Êzdiya melbendekî li wê derkeve vekin we ew melbende bikeftet xizmeta Şingarê we kesê Şingariya we yê Êzdiya de. We noke jî serî jî ma gotî îhtîmal e ne însanekî dîndar bin bes ez hincî Li aliyê êzdiyatiyê ve sincî êzdiyatiyê li Şingalê dikim ez yeketiyatiyê nakim. We wacibê min û heqê min e jî. Belê em gelek dibînîn te behsa vê çendê kirin. Em gelek dibînîn ku mixabin îro ke çîş bijin kadrêt êzdiyê li gel partî hijmareke li gel yeketî jî ku ew hizbiyatiya xwe ferz dikin ser êzdiyatiyê. Êzdî Kurdên. Tu wextî xizmeta Şingarê bikey te xizmeta Kurdî nêkir. Tu wextî bergiriyê Şingarê bikir te bergirî ji Kurdistanê bikey. Tu wextî bêjî ciyê diyê Şingarê rizgar bikey te beşekî dî Kurdistanê rizgar kir. Tu wextî îhtîfazê bi Êzdîya Şingar kir te îhtîfaz bi ziman û keltûr û tarîxa Kurda kir. Yanî tiştek ne cuda ye. Yanî em ne ne kêmasî ye bo Kurdbûna me, bo Kurdîniya me. Lê te behsa yeketî yeketî heqê tiştê zêdetir kiribane bi rastî jî. Ez bêjim heta kemtir xem bû evê hat nekirin. Bes ew îhtîmama berdewam be. Diyar e mecmûa kêşe wê tên çî di aliyê hizbî de we çî di aliyê wez'ê iqtisadiyê Kurdistanê, wez'ê darayiyê Kurdistanê û qeyra de yanî bi rastî jî gelek tiştê ew ê dî bû, îflîc bû. Nîştimanê Kurdistan bêjin Yekîtî Nîştimanê Kurdistan niho çî ketiye baş di vî demî de taybet jî bi wan deverên Êzidî ye. Berî noka rênmayî bo me em hemû muhewlatê xwe bikeyn hîç muşkîle li wê derkê rû neden. Çunku zererêt her eserekî her sedê bine Êzidî. Navend bîn, peywendêt me li gel partî dixweş in, elaqatêt me dixweş in, tecawizê li serêk nakeyn, elaqatên me li gel xelkê Şingarê dixweş in, gel wan hevalê dî jî dixweş in li wê derkê. Em yanî muhîm e me bi rastî jî di wê qonaxa nasik de tiştek nête kirin xelkê Êzidî û Şingarî Perencûka bitine çavê te kudû tûşiyê kudû bin ser mesela. Yanî ecîndayet ehzabêt siyasî Şingarê li ser hesaba qurbeseriya Êzdiyan nêne safîkirin. Qenata min danûstandin û rûniştin û bi axaftin û ehsabê sar em şîn gelek muşkîle li wê derkê helkeyn. Negehta dora nakokiyê we çek hilgirtin beramberiyê kudû wek Kurd û wek Êzdî jî. Belê wekû berpirsê Melbendî jî wek Şingarî jî eya metirsiyek heye ser vê axiftinê ku sibey Êzidî di navbera xwe de jî herêk ji aliyekî ve siyasî be ku tiştek rû bide di nav wan de. Belê. Êzdî ne bi xwe bi xwe Êzdî hesabê siyasî wê yeketiyê wê partiyê wê îslaha wê hizbi teqedimiye wê ye hizbi Êzîdî el Hurriye el Êzdiyan YPJ ha erê yanî ev ye mesele. Mesela ehzab e lema dibêjim wextê hizb li wê derkê nakok û lê bikevin taben tekîd Êzdî û li gel hemû ehzabê Kurdistanî û êdî jî li wê derkê û heta li gel Iraqê. Ê taben tekîdê zerer gihatin we dê welê êtin. Yanî yek fitne bête kirin. Baş e zerer dê kê keve divê vê meadê. Zerer dê şingariya kevit, zerer dê bi êzdiya kevit, zerer dê bi xelkê me kevit, derencam jî keş me qazancê nake. Çû ehzabê siyasî jî tu wê meselê de qazanc nakin. Belê belê seka em wextê meş nema. Bêjin ka bêjin sibeyî Şingal temamî hate rêzgarkirin û DAIŞ nema ew DAIŞ jî berf nemanê ve diçitin. Aya rêvebirina wê deverê dê wekû seyî heşt bitin yan jî hindek guherîn kefine gorepanê de? Rêvebirina Iraqê jî berî seyî heşt nabit. Rêvebirina Iraqê jî berî hatina DAIŞ nabit. Rêvebirina Kurdistanê jî bi vî rengî bi rêve naçit. Rêvebirina Rêvebirina Şingarê jî wek berî seyî heşt nabit. Mumkin nîne. Yanî gorankarî em ê keftên qonaxeke dî de li Iraqê. Qonaxek dî dête pêş. Piştî rizgarkirina Mûsilê yanî noka hemû dan û standin û munaqişe piştî nemana DAIŞ. Em çî li Mûsil bikin? Çawa îdareta Mûsil bête dan? Çawa îdareta wan devera bête dan? Çawa îdareta Sahil Neynewa bête dan? Eya îdare zatî bit, eya hîmaye hebit yan nebit, eya dewrê pêşmergeyê çi ye? Ev ne hemû mesele ne, ev babet in bêt destebehskirin qet'en wek berî 38 nabitin. Lê eger wexteş nava bit xaleke gelek giring ku heyî, pêdivî ye ew beşê diyê di şingarê di mayîn bêne rizgarkirin û destê xelkê de nehêlin û eger biyano hêcet ew bit li gel eşaîrê di ereba yê di nakok û dest di cînosayda şingarê de heyî bila hêza pêşmerge yan heta yê Iraqê yan her cihetekî bitin fi hedekî fasil nabeyne êzdiya wan de ta ew kontak çênebin û muşkile çênebin lê li ser hindê ji re manayê nîne destberdarî Wî beşê Şingarê bin. Manayê nîne destberdarî wî beşê Kurdistanê bin çunku ew axe jî ya Êzdiya ya Şingarê û her disanê ya Kurdistanê ye. Hîvdarî em wê rojê bîn ku Şingar temametî berte rizgar kirin û xelkê Şingarê bi zivir teve û bi tenayî bijît. Eka bi kurtî eger çî nehatan û nehatî rizgar kirin, eger çî nehatan ew beşe nehatî rizgar kirin. Yani her bêjin nakokê siyasî ne? Ya jî li vêya biryarekê Na, ez bawer nakim mesela nakokî siyasî eleqet nakokî siyasî ben niye çunku berê qonaxa diyar Şingarê berî salek wexta Sovyetê eslen pêşwext me dizanî ew di bernameyê de nîne. Wa niho jî ew îtîfaqa hatiye kirin li gel tehalifa dewlî û hikûmeta merkezî û Herêma Kurdistanê em dizanîn ew devera bo hêza pêşmergeyê nehêlaye bo Iraqê wa hêlaye. Lê wextê Iraq ji rizgar diketin ew kontaket navbeyna wan û mintaqê de çêbitin. Ew dê çawa bitin hîvîdarîn ew jî cihê êzdî eleqe bigihatê her wextekî aliyê qanûnî ve bite ser Herêma Kurdistanê ta pêk ve bite ser Herêma Kurdistanê er na xwe bi rêve be tiştekî Belê Seyda bes kurtî bi kurtî dimayek peyva te çi ye bo xelkê Şingarê îro wekû berpirsê Melbendê Yekîtî Nîştimanê Kurdistan li Şingal. Hîvîdarîn ji xelkê Şingarê. Ez wek yeketî dibêjim. Eger ez nakok bim şer li gel hizbekê hebe kes bi xeberê me neket şer êk û du nekin. Êk û du nekujin. Malwêranî ye. Şingarî êk û du nekujin. Êzdî êk û du nekujin. Du, hazir bin bo girtina muceme'ê diyêt mayîn. Çî kî bistînitin? Çî YPG bistînitin? Çî hikûmetê Iraqê, hikûmeta Iraqê, Heşdê Şeibî, hikûmet û quwatê Şerta Federalî ka kî bêt rizgar biket zû zû bigehine cî û warê xwe we bigirin we ew erdê Êzidiyayê destê Ereba de careke dî bête rizgar kir bikevte destê Şingariya de. Piştengî Şingarî bi xwe bi xwe nav xwe de çawa bin ne muşkîl e bes muhîm erd bizivirin we ciyê we bizivirin. Belê spas bo berêz Cemîl Xidir Ebdal berpirsê Melbendê 15 Şingalê ku îro mêvan bû li bernamê mor kirin. Spas bo jî. Belê bîne rêjan bê rêja me dinya dimayiya vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe kedî bin çavdêriya Xwedê da bin.